28 Tirma sala 2021 roja çarşemê encamên îmtîhana saziyên hîndekariya bilind hat eşkerekirin. Îsal bi tevahî 2 milyon û 416 hezar û 974 kes ketin vê îmtîhanê. Lê nêzî milyonê xwendekar bendav yanî baraja puanaya 150 derbas nekir û bi ser neketin. 217,504 xwendekaran di matematîkê de 312,000 xwendekaran jî di dersên fenê de tew pirs çênekirin. Hemama ji du xwendekaran yek di bin bendava barajê 150 puanan de mane. Ji Huda Parê ev yek hat nirxandin. Di beyanê de hat îfadekirin, perwerdekirin û hîndekariya însanan mecbûrî ye. Ev encaman bi me dide nîşandan sîstema perwerdehiyê ne serketiye. Ev jî bi me dide xuyakirin. Perwerdekirin û hîndekariya însanan mecbûrî be. Divê îlim, fazîlet, ehlaq û teknolojî di vê seheyê de bê dayîn û îstîdamkirin. Divê dev jî sîstema ezberê bê dayîn, nê israrkirin. Di beyana Huda Parê de hat îfadekirin, hikûmetên îktîdara AK Partiyê berê ji sîstema perwerdehiyê girîdar bû. Lê AK Partiyê jî di warê perwerdehiyê de tu gavek jî nehatiye avêtin. Di beyanê de hat îfadekirin, divê berdîla fikr û ramanan û îdeolojiya ji xwendekaran re nêbirîn û wiha li dawî beyanê hat dayîn. Divê hikûmet civakek pisporan wek acîl ava bike. Divê sîstema perwerdehî ji îdeolojî û fikr û ramanan bê safî û dûrkirin. Neslên bi ehlaq, fazîlet bên perwerdekirin. Ji bo vê yekê divê sîstemeka nû bi lez û bez bên înşakirin.